گوندê Kortikê yan Kortika Şêxan û carna jêr tê gotin Kortika Sansûliya. Ev gund li bajarê Kobanê dikeve, 5 kîlometr rojhilat û başûrê bajarê Kobanê dikeve û 25 kîlometr li Rojavayê girê Spî dikeve. Gund hatiye avakirin di dawiya sed salan 19 de û destpêka sed sala 20 de. Hemî gundî meriv û pisma min. Karê çandiniyê û xwedîkirina ajalan dewaran dikin, berê di dema valabûnê de mêr diçûn nêçîra Keroşka. Gundî hemû Kurd in. Di salên heftê ta nodî de hin malên gund çûn Reqa û li Reqa bicî bûn û di krîza Sûrî de piştî 2011 bêtirî nêviyê gundiyan koçber bûn, çûn Başûrê Kurdistanê û hin jî çûn Ewropa. Ev agahî gihiştin me ji hêla birêz Rêbaz Silêman û ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Abdullah Kolo parêzerim ji devera Dirbêsiyê.